Komêta ku me hot bû ku me li stûdyo televîzyonekê ji rast de taswîr kiribû û wê stûdyoyê wê televîzyonê hêlo bû em qeşmerî dixwe li wê rê bikeyn. Ew tişta ne rast e me green screen bi karînay. Di vê vîdyo de dê sehkeyne hindek dîmenê dikarneyne ya vîdyo pêşkêşkarên pirbêj li ser TV û ka çawa hizir bû me hat û me tatwîr kir. Û min sekre vî rexî. Xelata. Tu sekre me vî rexî. Şevê demê nivisnê bû ez û birê xwe donivîn û piştîngî em me ev sehbete kir me me wekî ekteriyeke tirane pêşkêşkarê televîzyonê kir wextê demê bernameyê saet û nîv bîtin û pêşkêşkar mecbûr e axivînê xwe dirêj ket û dubare ket do hemî wextê tijî ket. Vîdyo yekser me gotî eh em bû çend vê nakene vîdyo. Bes çîna wereqekê bîn me derê binvêsim dê irtîcaliyeta wê ku jî din çikî ya bi keniye ji ber ku em dî çi nasa naçîn em dev xwe tavîn. Lewa min mobayl recorder hîna min deng tescîl kir û min dana wê rê û me sehbeta xwe temam kir. Spêda dîf wê em rabûne veş xewê me şinî kira deqê nivêsînê. Giringiya ku zûr heye helbet. Nexwazme nexwazme yanî çi? Nexwazme I don't even know. Wextê me kiriye nivêsîna bes bi hundê bû do ji bîro me neçît behsî çi xala bikeyn. Eger wextê taswîrê dê cora xînî û piştîngî ji dev xwe dê axivina ser zêdekeyê û spontaneous dibêjin ev improvisation nav ekteriyê do ku tu dîf nasî neçît hinde tişta dev xwe zêdekeyê. Ev hemî bû ekteriyeka tabiîtir yan pitir natural bît. Dişê pisyara xwe dubare ke. Ew dengê min zûr keyf pê tê. Xaseten nav êxbara de û ev kesêt elesas rewşenbîr gelek kar tînin heyate. Vêre wek derfetek bo min. Me têbînî kir ku mêvanê di bernama gelek dikene nav axivnê xwe de bijinê vocal fry wextê dengê te bîte. Têkçûna derûnî û zikçûnê û gêjbûnê û hişikbûnê. Kam vexwarniya vexwarina avê bibûne seydo pîte egerê û şikbûna leş. Ez ra emoyî Îsmaîlî ji dev xwîna me nenivêsa bû di nav scriptê de. Lew ez heş şûlê Îsmaîlî dikem gelek direyê tê de. Lew dikem û kamêravana û midîrê wê kaka emoyî ew ew ji biraderê min e wela ez nas im. Kaka emo bira. Dengê min wekî dîkilî lê tê. Ku tu zanî jî yanî leşê mirovê teqrîben 88 li sadê yan 90 li sadê ji avê pêk tê. İsmaîlî her dikire kenî. Min jî gotê bira tu Doktor Orozî eger keniya te hat ser bernameyê hema gel gel berdewam be ne rast e bêje bibûre min keniya min hat wisa. Mustafa Bibûre Seydo bîrom nuktekî hate me. Zetir ji 80 sadê ji ovê pêk hatiye. Wa nîne. That is so wrong. Oh my god. گرنگی هەبوونی شلەکان لەناو لەشە یاخود گرنگی خواردنەوەی ئاو چییە بۆ جەستەی مرۆڤ یاخود بەم شێوەیە ئەتوانین یاخود بڵێین ئەتوانم بەرنامەکە پڕ لە پڕکەم لە قسەکردن پرتەم Take eight. I'm tired. Eight. کەواتە؟ Please don't laugh. کابرای خود بژی قهوەوی یا نکتە بود بژیتن هەر کو دێ وەختن تکە دەکەنی مگوتێ نەکە کەنی کوڕۆ نەکە کەنی گوێ خو نەدان. اوف یاخود ما عربی بله بسیار بس بزحمت بسیار تا چه بود؟ یعنی وەکی من دیتی ئیسماعیل gelekê mertah bû şûlî dod gel min. Ez xwe vêra ro çûme Hewlêrê. Doyê vîdyoyê çêkem û axirî xwe parê taksiyê ji neda min. İsmaîlê hîvî ji min kirin ez wî bikeme di vîdyekê de. Nexêr direwa diket. Gelek min vema û gelek jî daxwazî ji min kir heta min beşdarî di wê vîdyoyê de kirî. Spas bo berê xwe dana we. Heta hefteya bêt em vîdyoyek dî çêdikeyn. Komêtekê danan bêjin İsmaîl were zifre gelê ew dê vîdyo çêke. Şeva xweş. ئیتر پێویستت بە سیمکارت و مۆدیوم نەما بۆ ئینتەرنێت، تەنها بە سکانکردنی کۆدێک ئەبیتە خاوەنی ئینتەرنێت. بۆ دەستکەوتنی ئەم خزمەگوزاریە بێ هاوتایە سەردانی نزیکترین بنکەی فاستلینک بکەن. فاستلینک تۆ خێراترینی.